Qezaya Mardin Midyat dı binateyê dı eriyonê mıntıqa dı turnuvaya futbol tertip bi. Turnuva dı yew heyecono pil estbi. Pêniyê turnuva dı zi taxıma Manastıra Midyat Mor Abraham bi şampiyon. Hem heycu hem zi mücadele estibi. Asayişi qezaya Mardin Midyat ra turnuvaya diyeron ra yeni ekran. Mardin de binateyê diyeronê mıntıqa de turnuvaya futbol tertip bi. Turnuva rê Midyat û qezaya Şırnak İdil ra diyero iştirak kerd. Futbolbazı turnuva de yew mucadeleyo pil da. Paşgiron zi teberê seha ra destek da taxıma xwu. Peyniya turnuva de taxıma Manastıra Midyat Mor Abrohom bî şampiyon. Ê ku hatî li vê dil maça me li Meyzênê em zaf spas were dikin. Îro turnuva ya Sûryanî ya pevre em zaf dilxweş bûn bi pevre û xwezî her sal pevre helo dilxweş bê. Gelek em kêfxweş in ku wilo gencê me pevre dileyîzin bi dilekî xweş hevdu dibînin. Li vê derê li Midyadê gunda hemû hatin lev gihane hevdu. Û ev çend heftî wilo dileyîzin pev ra û kêfa me ji wan re gelek tê. Xwedê we bisitirênê, Xwedê memleketê me bisitirênê. Turnuvaya futbolê di yeron rê duyes taximo îştirak kerd. Taximo di hefte mucadele kerd. Di hefteyon ra dima taxima Manastıra Midyat Mor Abrohom û Îdil ra taxima diyeriya Dewa Mor Yakup fînal domitiye ver. Taxima Manastıra Midyat Mor Abrohom fînal de rakîbê xo ponc hîrê kerd mağlup û bî şampîyon.